Şehîd Heqî Qerar di sala 1950 de li navçeya Deryareş a Ordo Olbayê ji dayik bû. Dibistana seretayî, navîn û amadeyî li navçeya Olbayê ya ku lê dayik bûye xwend. Dema çû Enstîtûtaya Teknîkî ya Zanîngeha Enqereyê, mîna geleke ciwanên ji Behra Reş di bin bandora tevgera şoreşgerî de ma û li ser vê yekê jiyan xwe nîşan da. Di vê qonaxê de Rêbertî û Kemal Pîr ku ew jî mîna wî ji Behra Reş nas kirin. Serdema ku li pey wî hat, bû destpêka serdema ku dilên bi hev re ji bo şoreşa Kurdistanê lê didin. Çêkirina cewherê şoreşa Kurd û têkiliya wê ya bi şoreşa Tirkiyê re, destpêkirina çalakiyan bi avakirina asta xwe ya teorîk û pratîkî. Ji bo şiyarkirin û ronîkirina civakê ferq û cudahiya Şehîd Heqî Qerar diyar e. Rastiya ku Şehîd Heqî kiriye, ruhê veşartî yê Rêber Apo û edaleta Tevgera Azadiyê ye ku ji bo Kurdan çêkiriye. Şehîd Heqî Qerar di sala 1973 de li Enqerayê di xwendina bilind a şoreş rola koordînatorê girt ser xwe û ji bo şoreşgerên Tirk û Kurd bû mînakeke dilnizmî. Di çalakiyên ku bi şoreşgerên Kurd re dest pê kiribû cihê xwe girt. Di sala 1976 an de di civîna dîrokî ya Dîknamê de bû yek ji kesên pêşî yên biryara vegera welat. Pêşî bajarê Êlihê û piştre jî bajarê Gazîentabê tevî ku bi dehan salan derbas bûn, piştre ji aliyê şêniyên wan bajaran ve nehate jibîrkirin. Şehîd Heqî bi helwestên xwe, bi hezkirin û hurmeta xwe ya ji mirovan re bû biryar. Şehîd Heqî ji bo demê bi hemû wateyên xwe jiyan kir. Gihandina ruhê demê û nexirçkirina wê û geleke aliyên wê yên pozîtîv ên din bû rastiyek û mînaka şoreşeke jiyanî û nemir. Têkoşîna wî jî tirs û xof di mejiyê dijmin de çandibû. Dijmin, Şehîd Heqî kuleke li ser jiyana xwe dîtibûn, ji ber vê yekê bi komployeke hovane di hîjdê gulana 1977 an de li Gazîentabê Şehîd Heqî Qerar hate şehîdxistin. Bona şehadeta hevalê Heqî Qerar ji xwe di sala 1977 de hevalê Heqî Qerar hat şehîdxistin. Bi deberkirina komple li ser wî hat çêkirin. Bi destê dijmin, bi destê dewleta Tirk hat çêkirin. Ji bona ku vî hevalî şehîd bixînin. Ji ber ku hevalekî berxwedan bû, ji ber ku hevalekî çalak bû, di nava hereketê ciyê xwe girt. Hevalên destpêkê bûn ji ber ku serokatî fetrakê di berî ku ku bierife ser hevalê Heqî Qerar kete hepsê di demekê di hepsê di ma di di wê deka di piştî ku derdikeve berê xwe dide her du hevalê hevalê xwe hevalê Heqî Qerar bû Kemal Pîr bû ji xwe divana her du heval jî hevalên destpêkê ku bi serokatî re kar û xebat kirin şobedarê hereketa azadiyê kirin. Ji xwe her du heval jî bi serokatî re demekê di ji xwe dema ku serokatî dere mala wan di serokatî di wê deka di bi wan jiyan dike heya demekê di dibê serokatî dibêje di nîv saeta ewil di ku min pêr nîqaş kir qala hereketa azadiyê kir dibêje hevalê Heqî Qerar di wê nîv saetê di bû kesayetek ji vê hereketa azadiyê di Ew rihê azadiyê di hundirê xwe da çandin di, ew rihê berxwedaniyê di hundirê xwe da çandin di. Divê dika ji ber vê yekê Serokatî dibêje Heqî Qerar şexsiyetek dîrokî ye. Şexsiyetek dema dibêjin şexsiyetek dîrokî ye, şexsiyetek xurt di nava hereketê ciyê xwe de girtiye. Jixwe berxwedaniya ku hevalê Heqî Qerar jî kir, rastî hevalê Heqî Qerar bi eslê xwe tirk bû. Ruxmî ku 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 zimanê wî bi tirkî bû lê ema tim û tim ew rihê hevaltiyê, ew rihê azadiyê ji ber ku di hundirê wî xurt bû, ji ber vê yekê tim şobedar bû. Yanî em bêjin çi qandî li kesayetê kurd guhdar dikir, kesayetê bi zimanê din guhdar dikir, ruxmî ku fêhm fêhm nedikir zimanê wan de lê ema ji ber ku bi wî rihî, bi wî rihê azadiyê kar û xebatê xwe dikir, berxwedaniya xwe dikir, ji ber vê yekê ji ber vê yekê ev xeta azadiyê şopand. Ruxmî ku ku zimanê wî kurdî tune nebû lê ema Hevalê Heqî qerar bi xwe ne ji bona qediya em bêjin Kurda tenê kar û xebatê xwe kir, ji bona hemî miletî kar û xebat kir. Ji ber ku azadiya gelê Kurd bi azadiya gelê Tirk jî girêdayî. Heger gelê Kurd azad bûn wê hemî gel wê azad. Ji xwe di şexsê hevalê Heqî qerar de em hemî şehîda em bi bîr tînin, şehîdên hereketa azadiyê ji xwe em bi bîr tînin, şehîd namirin.